Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîs. Qur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Îca ayeta Qur'ana pîroz be Elî Îmran 67 de Esteîzû billah Xwedayê Teala wiha dibêje di ayetê de behsa Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam dike dibê we kane Îbrahîmû yehûdîye wela nesranîye welakîn kane henîfen muslîmen dibêje Îbrahîm ne cihû bû ne jî fille bû ew Evdekî Xwedayê Teala însanekî ser riya musteqîm û şopa Îslamê dimeşiya însanekî henîf û muslîm bû dibêje Xwedayê Teala di sûretê Elî Îmran de 67 de. Demekî Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ne cihû ye, ne fille ye jî, pekî Îbrahîm eleyhîsselam kî ye? Îbrahîm eleyhîsselam ceddê Kurda, kalê pîrê Kurda û Xwedayê Teala Resûl û Nebiyekî ku ji gelê Kurd re şandiye ew jî ji wa zata yek e. Hezretî Îbrahîm bavê tewhîdê ye û ê ku li ber Nemrûd û Dehhaqa ser hildaye û zora wan biriye û agirê wan kê ji agirê wan kê Xwedayê Teala wî xelas kiriye, azad kiriye, ew Resûl û Nebiya ji wana yek e. Heta Muhammed Asim Köksal di Sîreta Pêxembera de cîldê yekê de sehîfe 156 de wiha dibêje, Türkiye Diyanet Vakfı Yayınları û eynî keza Türkiye Diyanet Vakıf ewkî heye, ansiklopedîsî heye, di wir de jî derbas dibe, dibêjin kî Îbrahîm eleyhîsselam binê ey temaşewanî hêja min di ser de hedîsê şerîfe xwend, Resûlê Xwedayê Teala dibe çiqa millet û qewm û gel hene Xwedayê Teala Resûl û Nebî bi zimanê wan şandiye. Îca li gora Diyanetê ê ku Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bi manciniq çê kiriye û xistiye manciniqê û avîtî agir dibêje Kurd e. Û eynî keza dibe ê ku ê ku gotiye em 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 Îbrahîm bişewtînin ew jî dibêje Kurd e. Pekî ê û Nemrûd jî Kurd e. Pekî çima Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ne Kurd e? Çima ê ku îro wî wî dişewitînin, ê ku wî davîjine agir û ê ku dibêjin kî wî di agir de bişewitînin, nesret û alîkariyê ji Rebbê xwe re bikin, ew însan jî Kurd in, lê Îbrahîm ne Kurd e, ev tiştekî xerîb e. Qey ma Xwedê ji we razî be, ma kurmanc ji asîmane hatine, kurmanc ma hîç di vê tarîxa dinyayê de ciyekî wan û erdekî wan û mekan û cihetekî wan nîne. Heta mesela min wilo tarîxê de wextê ku min kitêb û pirtûka de xwend, dibêjin dibê di heqê kurmanca de kurda de îro em dibêjin kurd, ema ez ji xwe re mesela ziravê kurdî kurmancî xeber didim, em gora kurmancî em dibêjin kê Sumer, Sumer ne kurmanc bûn. Sumer tehmînen ya aramî bûn, ya suryanî bûn, ya keldanî bûn. Xwedê zane. Çunkî miletekî qedîm suryanî hebûn û kurmanc hebûn û faris hebûn. Û xarîcen jî ereb hebûn, cizîra Erebîstan de bûn. Îca dibêjin kî, dibêjin di Sumer tabletê wan î axê de ji axê çêdikirin û dibêjin yaziya bizmarî, nivîsandina bizmarî dibêjin, bizmara yanî eynî yaziya wan dişibe bizmara. Ji bo lo dibêjin nivîsandina bizmarî bi wênakê yazkirine dibêjin belî mîladê bi 3000, 3500 sal berê di yazitê Sumera de di heqê kurmanca de ye derbas dibe. Hinek dibêjin ya Hezretî Îbrahîm çawa kurmanc be? Wextê ku Îbrahîm hebû kurd tune bûn. Ema wextê ku Îbrahîm tune bû kurd hebûn. Heta berî mîlad bi 3000, 3500 sal berê di Sumera de di tabletê wan ê axî de derbas dibe navê kurda. Heta mesela li gora Sumera ji bo kurmanca gotine çi? Gotine qardoqa. Qardoqa me'na me'na wênakê li gora zimanê wanakê însanê çiyayî. Însanê ku di çiyaya û di zinara de û di lat û teht û derê girtî de heyata xwe dijînin, ji wa re gotine însanê çiyayî, ji bo re gotine qerdo. Îro jî kurdo dibêjin. Çi ferq heye? Hem di nav de 5500 sal berê hatiye gotin. Ji bo wilo heta di Tewratê de jî navê kurmanca derbas dibe. Mesela Sumera gotiye Qerdo û di Cihûya gotiye kî Sardo. Sardo, Sarduya, Sarduya yanî welatê Kurda. Me'na wê nakê ew e, wextê ku Hezretî Mûsa eleyhîsselam Resûl û Nebîtî jê re hatiye demekî di mezra Gota de, te dît em bêjin Mezopotamya, ema bi kurdî navê wê nakê eslinde mezra Gota ye. Te dît Gotî dewletî hebûn ya Gûtî digotin. Ew qewm û millet îro belkî îro belkî ziman û lehçeyê kurdî ye ku kurmancî û ziravê botîtî demekî ceddê va însana ye, îro em bêjin bot, ew jî digotin got. Ti me'na wê nîne ey temaşevanê hêja, demekî di zemanê wanakê de mezra gota me'na wênakê bi kurdî ye, yanî ev ev erdê ku şînayî û şilî em mesela em bêjin em dibêjin şewl, ciyê ku avî ye, erdê ku avî ne. Mezra gota yanî aviyê gota ew cihê ku însan karin bi avê zîraetê bikin û biçînin û ewk bikin û cot bikin ji bo we erda gotine gotine mezir û îro jî bi kurmancî em dibêjin mezrê mezrê me yanî cihê şînayî haveyn veya ewk cihê zîraetê ku însan lê dike ji wan derê wilo re tê gotin dibê hingan jî bêjin. Îcar di rîwayetê de dibêjin kî Ê ku manciniq çê kiriye û Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bi manciniqa wî avîtine nava agir, dibêje Heyzen navîna ke Heyzen e, ev di Diyanet Îslam Ansiklopedîsî Muhammed Asim Koksal Sîreta Pêxembera de derbas dibin ey temaşewanê hêja ev di di kitêbê Tirka de derbas dibin ne yê Kurda de. Dibêje navî Heyzen e û Kurd e. Û Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam Ê ku gotiye em Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bavîjne agir ji Nemrûd te ev fikir jî daye dibêje ev zat in, ev kurd in yanî dibêje û di rî ewkayê de wilo derbas be heta ewke kewanakehê mesela Diyanet Îslam Ansiklopedîsî de Diyanet dibêje ki Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ê ku avîtine agir kurd in. Hezretî Îbrahîm wextê ku Sax bû dibêjin berî mîladê bi 1900 bi 1800 sal berî mîladê ye. Yanî Allahu alem wilo dibêjin dibê wextê ku Îbrahîm aleyhîsselam bi resûl û nebîtiyê hatiye te dît binê ey temaşevanê hêja. Zerdeşt pêxember berî mîladê bi 3000 veya 3500 sal berê hatiye yanî di nava wî û Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam de Xwedê Daha qenc zane ama 2000 sal derbas dibe. Bi sebebê wêna ke wextê ku Îbrahîm Xwedayê Teala bi resûltî nebîtî şandiye, hinganê dînê Zerdûşt tehrîf bûye û ew rê û rêçik û musteqîm riya heqî ku Zerdeşt pêxembere Xwedayê Teala şandî ew tehrîf kirine xera kirine, însana rahîb û keşa, keşîşa li gora nefsa xwe Dînî wî tehrîf kirine û xera kirine, 40 îşê wan hatiye wilo eyb kirine. Bi sebeb wênakê dibêjin hinek tarîxçî dibêjin ama ne kesin e. Yanî kesînlikle bê goman filan tarîxê de Îbrahîm aleyhîsselam hatiye ser wê alemê veya filan tarîxe kesek nikare bêje tam kesîn olarak nehatiye gotin û ne belî ye jî. Ya yalnız bê goman bi zanna alima û bi zanna tarîxçî a dibêjin kî Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam 1900 sal berê veya 1800 sal berê mîladê hatiye dinyayê û di wî wextî de di zemanê Nemrûda de yanî hinek alim dibêjin kî dibê di zemanê Babîla de ye. Babîl împaratorlu hinek împaratorê wana kê û qewmê wana kê dibin dibin esareta wan de ê Kurda û hinek dibêjin ew Kurd in hinek dibê ew ne Kurd in Xwedê qençtir zane yalnız dibê di zemanê wînakê de Îbrahîm aleyhîsselam Hatiye û ê goyî avîtiye agir jî dibêjin Hemûrabî bi zorbetiya xwe, bi dîktatoriya xwe û bewkiya xwe nam û şohreta wî heye. Hesinda Hemûrabî îro bi kurmancî jî yanî di kurmanciya me de jî mana wê heye. Çawa heye mesela Hemûrabî dibêjin ama mesela em dibêjin Hemûrabin. Hemûrabin yanî hep nisqaxin tanzîmê din bi tirkî wilo em bêjin ji we re. Hemûrabî jî mana ku însanek fikriya xwe bide serê manayê nake û hemû li berê rabin tanzîma wî bikin Yanî demekî Rebbeke îlaheke ku navekî wilo lê kirina û Nemrûd jî bê goman ey temaşewanê hêja bi kurmancî ye manayê nake jî bi kurdî ye Nemirt yanî ê ku namire û mirin jê re nîne ji wa re digotin Nemrûd ev jî ya ya mezinê Babîlên ya mezinê Gotiyan e ya meziyên Hûrî Mîtanî ne, yanî îlle di zemanê Îbrahîm eleyhîsselam de ew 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 wanê ku xwe xwe li rebtî û îlahtî datîne gotin em nîv reb in. Em nêviyê Rebbekî ne û em mirin ji me re nîne, em zarokê Xweda ne, Sume Eşa bi wê wasfî xwe derxistine meydanê û avîtine pêşiya însana jî dibêjin ew jî unvaneke wan e kê ne navê wan e kê. Îca dibêjin kê Zerdûş pêxember berî mîladê bi 3500 sal berî Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam hatiye û dibêjin kê yanî berî îslamê çawa ku Faris û çawa ku Ermenî û çawa ku ew gelê temamê Mezopotamya û heta Hindîstanê tev Zerdûş bûn, tev tabi'ê dînê Zerdeşt pêxember bûn, dibê zemanê Îbrahîm eleyhîsselam de Zerdûşî hebû. Bi sebebê nakê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam avîtina agirê temaşevanê hêja pirênên, Hezretî Îbrahîm qurban dikin ji bo Rebbê xwe. Dibêjin kî em wî bavîjne agir û alî Rebbê xwe bikin. Yanî ev jî bê goman mesela min ser wê araştirme kiriye li gora li gora Zerdeştiyê agir pir muqeddes e. Agir pîroz e. Agir wextê ku ceza jî û mukafat jî bitine însanekî bi agir dibêjin didan. Ev jî sebebê ew e heta alim dibêjin kî bela ku Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam avîtine agir sebebê wê nake ku hinganê ew Otorîta, hakîmiyeta dewlet û al û dîn û ol ser Zerdeştî bû. Bi sebebê nake dibe Îbrahîm eleyhîsselam avîtina agir û bi sebebê nake jî xwestine wê bikin. Heta Asim Köksal sîreta pêxemberan de cîldê yekê de 556 de hefta de û Türkiye Diyanet Vakfı Yayınları li Enqera 2004 de hatiye û kir. Eynî Asim Köksal Tarîxa Pêxember Resûl û Nebîya de cîldê yekê de 141, 144 de jî vê dibêje. Dibêje kî wextê ku Îbrahîm eleyhîsselam hatiye, hinganê Kurd zerdûş bûn, ateşperest bûn, bi sebebê nakê wextê ku Îbrahîm eleyhîsselam çû Rebbê wanakê pût û senemê wanakê şikandin, dibê çûn wî wî îxbarî Nemrûda kirin, Nemrûda jî va kirine Îbrahîm eleyhîsselam got ya Îbrahîm, Ev dawa Rebtiyê, Rebbekî te he, tu behsa wî dike, ew Reb kî ye? Dibe Xwedayê Teala însana dijîne jî û dikuje jî, rih dide û can dide. Ew jî dibêje, Ez jî bikarim însana bikujim, ez jî bixwazim ez karim yekî sax bikim, ez bixwazim ez ê yekî bikujim. Dibe emir dide, du du mehkûma tînin, yekî şer jê dike dikuje û yekî jî berdide dibe min te ef kir, dibe birê ya Îbrahîm tu dibîne va min jî Min jî min hem can da û hem rih da û hem jî min yek ji kuşt. Yanî min hem kuşt û hem min min can da. Yanî ez jî Rebbekim, îlahekim manaya nakê dibêje. Hinganê dibê Îbrahîm aleyhîsselam dibê Rebbê min dibê tavê dibê ji şerqê tîne, hadê tu jî tavê ji xerbê bîne. Hinganê dibêjin Nemrûd Hemûrabî rezîl dibe û serî xwar dibe, zora wî ço îca dibêje wa danişmanê xwe li wanê ku eqil û fikir didinê û ew kiya înakê wilo fîlozofî înakê goldora înakê civiyane, ji wa re dibêje em çi bikine ji Îbrahîm, dibêjin îşte yek distê xwe radike dibe ya ya ne mirt ey ew kesê bêmir dibe were em wî bişewtînin eyn weke urf û adeta dînê me yî Zerdûşî Êzîtîtî, em wî jî ji bo Rebbê xwe qurban bikin, wî jî wî jî feda bikin, em çawa bikin agirekî mezin mezin wilo wilo tanzîm agirekî wilo pîroz û mezin çêkin ku temamê Rebbê me ji me xoşnût bibin û dibêjin ew agir çêdikin û Îbrahîm aleyhîsselam davijinê wî agirê. Îca Zerdûşt Dibêjin Kurdê hinganê wilo bûn. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam îro Roha, bi Kurdî dibêjin Roha lê bi Tirkî Şanlıurfa, di navayê nakê de hinganê jî ateşperestî hebûn. Heta mesela ew kê elamet û îşaretê Zerdûşiyê jî di wê mintiqayê de hene û Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam bê goman di Harran hatiye dinyayê. Hinek rîwayet hene dibêjin kî Ûr e, ema tiştekî wilo nîne. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam Haran ya jî Nînova îro bajarê Musulê li li hatiye dinyayê û wextê ku ew sax bû Zerdûşî ser dinyayê hakim bû. Îbrahîm aleyhîsselam serhildana xwe û berxwedana xwe li ber wa Nemrûda û ber Dehaqa û li ber wanê got ku em Rebb û Îlahê we ne ji însana re wilo bi wesfê xwe didan û xwe muqeddes û pîroz didîtin û digotin însana ji me re secde û îbadet û taatê bikin û xwe wilo bi Rebbtî datînibûn li ber wa Nemrûda li ber wa Nemirta rabûye qiyam kiriye mucadele daye xwestiye ku qewmî înakê gelê Kurd îmanê bi Xwedayê Teala bînin û bi îman û bi îzzet herine cinnetê ji bo wê jî mucadele kiriye. Ji bo bê bê goman hinek alim dibêjin kî li gora qeynaxê yanî li gora pirtûka Tewratê Îbrahîm aleyhisselam 137 sal emir kiriye. Bi sebebê nake hinek dibêjin kî berî mîladê 1780 de 1750 de di hinganê de dibêjin kî Hezretî Îbrahîm aleyhisselam dijiye yanî sax bû hinganê Resûl û Nebî bi wesfekê hatibû di wextî nakê de qralê Babîl dibêjin Hamûrabî li ser text bû û ê got ku ez nemûr nemirtim û heta binê di tarîxê de jî meşhûr e dibêjin qûla Babîl. Ji bo çi Babîl Babîla qûle çêkirine qûla en bilind di tarîxê de di harîq heft harîqayê dunyayê hene cîhanê hene yek jî Babîl qûlesî ye. Dibêjin Babîl qûlesî sebebê nake çima hatiye çêkirin bi Hamûrabî gotiye ey Îbrahîm ez ê Rebbê te bikujim. Ez ê Rebbê te bikujim li ser wê alem û li asîmana ji min pêvtir Reb namînin. Ji bo wilo dibe ew qûle çêkiriye û bêgoman dibêje tîr û kewan çûye serê wê qolê qulê û berê tîr û kevanê xwe daye asîmana û di dosê heb jî tîr avîtine dibêjin bêgoman tîrek tê bi xwîn tê. Dibêje ya Îbrahîm binê min Rebbê te kuşt sira te hat. Îca dibê ser wê nake Hezretî Îbrahîm dibin davîjine agir ama Xwedayê Teala alî Îbrahîm aleyhisselam dike û Hamûrabî yanî Nemrûd Hamûrabî yanî Hamûrabî vêga jî dibêjim Hamûrabî bi Kurdî hemû rabin tenzîm bikin yanî mezintiya wî nakê û ulwiyeta wî nakê ewk bikin yanî bi çawa bêjim tenzîm bikin manayê nakê ew e îca di Diyanet Îslam Ansiklopedîsî de wiha jî di heqê Îbrahîm aleyhisselam de tê gotin ey temaşewanê hêja binê ez van nabêjim ev ev qa tiştê ku ji we re behs û nesîhet dikim temam di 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 qaynaxê Diyaneta Tirkiye Cumhuriyetî de hene yanî Diyanet di dibê di heqê vê de wiha dibêje dibê Hezretî Îbrahîm dibê ê ku avîtiye agir û cezayê bi agir dayê Nemrûd e û gotiye ê ku gotiye Nemrûd em wîna di agir de bişewtîn jî dibêje kesekî Kurd e. Heta di heqî de çi dibêjin bê Fars bedewîlerinden Heyzen bi navê Heyzen yekî Kurd e. Ebû Fîda dibêje Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ê ku avîtiye agir û ê ku manciniq çêkiriye însanekî Kurd bû navî Heyzen bû. Ewînakê pîrê manciniqa bû. Manciniq wî çêkiriye tîr û kewan dibêjin kewan yanî Kurdî manciniqê dibêjin kewan. Ew kewan çêkiriye û ku Hezretî Îbrahîm aleyhisselam pê avîtin agir. Heta dibêjin kî Ebû Fîda alimekî pir mezin e û bi eslê xwe hema Kurdî Hemayê ye, Hema Sûriyê. Dibê Ebû Fîda ye, dibêje kî ev ê ku Îbrahîm ji bona bişewtîn ew manciniq dibê Gota Qeryesî li gundê Gotiya yanî Gotî îro Gotî Gûtî dibêjin Kurd dibêjin ceddê Kurda Gûtî eynî wilo di vir de jî derbas dibe dibê di qeriya Gûtiya de hatiye înşakirin hatiye çêkirin û dibê sê sal sê sala dibê agir çêkirine û herk kirine ku Hezretî Îbrahîm aleyhisselam bifiroş bavîjine navê heta dibê agirekî wilo çêkirine ku çûk jî ser de derbas dibin ji herareta agir dibê dibê dişewtin dikevine nava agir û de dibêje eynî Ebû Fîda di Diyanet Îslam Ansiklopedîsî de dibê gota gelê gota Dibêje ji bona ku ji herareta wî agirî û ji germa wî agirî xwe muhafaza bikin dibê di binê erdê de ji xwe re sixinax çêkirine. Ji bilê agirekî wilo mezin çêkirine îro gotî kî ne gotî bav û cedê Kurdan e ey temaşewanê hêja. Nîtekêm di Qur'ana Mubîn de di Qur'ana pîroz de di Enbiya suresî 68 de wînê ew Kurdê ku Hezret Îbrahîm aleyhîsselam Gotiye em bavîjin agir wî di agir de bişewtînin li gora Zerdeştiyê em alî Rebb û îlahê xwe bikin û Îbrahîm bavîjin agir di Qur'ana pîroz de Enbiya 68 de wiha dibêje dibê Qalû herîqûhû wensûrû alîhatûkûm în kuntum faîlîn dibêje dibêje Dibêjin werin em wî bişewtînin û alî alîkariya Rebbê xwe û îlahê xwe û Xwedayê xwe bikin dibêje. Wilo dibêje di Qur'ana pîroz dibe û Îslam Ansiklopedisiya Diyanetê jî dibêje ê ku ev gotin gotiye yanî gotiye qalû gotine herîqûhû wensûrûhû em wî bişewtînin û alîkariyê alîhatûtekum em alîkariya Rebbê xwe bikin dibêje ew kes Kurd bû. Ê Xwedê ji we razî be. Ê ku. Ê ku Îbrahîm aleyhîsselam menciniq jêr çêkiriye Kurd e. Nemrûd Kurd e. Ê ku gotina wî bişewtîn gotîne, îro dibêjin ceddê Kurda gota, gotî veya gûtîler, dibêjin gûtî. Ev ji gûtiya ye û li gundekî wana kê, li qerye û qesebake wana kê hatiye çêkirin û ê ku civiya, civat gihaye hevdî û Îbrahîm aleyhîsselam avîtine, agir jî dibêjin Kurd in, lê çawa Îbrahîm ne Kurd e. Heta dibêje. Di Qur'ana Saffet Suresî 97 de jî dibêje, dibêjin agirekî mezin, bînake wilo mezin ji agir çêkin ku em Îbrahîm biavêjin agir û Îbrahîm aleyhîsselam wilo diavêjin agir. Û Xwedê ji we razî be Îbrahîm me'nayê nake jî ez ê ji we re wiha bêjim. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam navî nake bi kurdî ye. Çawa bi kurdî ye? Vêga bi kurmancî du me'na navî heye. Yek Brahîm e yanî birayê şikeftê veya zivingê me'na wê ew e yanî birayê şikeft û zivinga çunkî Îbrahîm aleyhîsselam berê ku were dinyayê bijîn bibe ji diya xwe welid bibe Nemrûd xewnek dîtî Hemûrabî Hemûrabî me'na wê jî bi kurdî ye ey temaşevanê hêja yanî hemû rabin wî tenzîm bikin me'na wê nake ser wê nake ye dibê Hemûrabî îro bi kurdî jî em eynû rê hemû rabin em bêjin lo hemû rabin e yanî xweş navî bixwînin nê fehm bikin ku navî jî bi kurmancî ye. Dibêje Hemûrabî Nemrûd ê ku nemir dibêje kî xewnekê dibîne di xewna xwe de zarokek çêdibe û saltanat û mezintiya înakê, dewlet û dewlementiya înakê tevî xera dike. Bi sebebê înakê badike kahînê xwe û ehinganê demekê alimê Zerdeşt a badike wanakê dibê hal û bê goma min xewneke wiha dîtiye, ew jî dibêjine wê zarokek îsal çêbibe ewê saltanatê te ala şaxî bike. Ti text û mulkiyet ji te re nahêle. Bi sebebê nake jî Nemrûd, Nemrt emir dide leşkerê xwe, eskerê xwe, dibêjin ser wê alemê çiqa zarok di nava împaratoriya Babîl de werine dinyayê teva bikujin, kurika. Dest pê dikin dikujin. Îca dibêjin wê salê jî diya Îbrahîm eleyhîsselam qerîçeke veya tilîkê navê wilo ye, dibêje, Wênakê hamîle maye yanî bi hemlê ketiye û ji bona ku Nemrûd pê nehise diçe di şikeftekê de heta wî zarokî tîne dinyayê û sê çar pênc sal ser re derbas dibe Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam di wê şikeftê de heta di wê di wê Kadîna çiya tehtê de mûlo bêjin veya zivinga tehtê de weya şikefta tehtê de hiştiye navê Îbrahîm jî ji wir hatiye Brahîm yanî birayê şikeftê birayê tehtê birayê latê manayî ew e û navê babî nakê ji xwe Azer e Azer dibêjin pismamê Nemrûd e yanî nêzîkî wî nakê ye û mezinê mezinê ê ku pûta çêdikin senama çêdikin Mezinê wan e ê ku firotandinanekê, firoştkarîyanekê jî dike ew e dibêjin, Bavê Îbrahîm eleyhîsselam e. Heta Azer ê ku zer e, yanî lewna wî, rengê wî nakê zer e, manaya wî ev e, navê diyayê nakê qelîçekê û veya tilîkê, bi sebebê nakê hinek alim dibêjin bi zarokî piçûk çêbûye, yanî ji wan re dibêjin parmak çocuk bi tirkî ro. Dibe wilo hatiye dinyayê bi sebebê nakê ev nav lê kirine û Îbrahîm manaya wî ev e û li gora Tewradê jî Ebrahem e. Ebrahem jî dîsa bi kurmancî ê go bi rehmet, manayê nakê ê go merhemet û şefqata wî nakê heye, heta wextê ku Azer dibêje ya Îbrahîm rabe vî erdî terk bike wellehî zê te bikujim, dibê selav û spas ser te be ya bavê min. Yanî însanekî wilo merhemetî ye dibê manaya wê jî ji wir jî tê û navê pîreka Îbrahîm eleyselam Sara, yanî îro jî bi kurdî sar, soğuk demek, serîn demek, ew me'na wê ew e û Lût eleyhîsselam na ew kê kurê meta Îbrahîm eleyhîsselam e bêgoman me'na înake jî eslinde navî jî Lat e. Ya Lat e çunkî Lût me'na ke wilo kurdî tune ema Lat yanî çiya me'na çiya tê gotin belkî jî navî nakê Lat e lê tercûma Qur'ana pîroz bûye Lût. Îca Îbrahîm eleyhîsselam li Haran hatiye dinyayê û li Ruhayê avîtine agir û îro Nînova em dêjin wirê maye di zemanê Hemûrabî de di zemanê Babîl împaratoriyê de hatiye li wir maye û ewqa mucadele û xebat û ewka xwe li wirê kiriye. Hinek alim dibêjin kî Îbrahîm eleyhîsselam Kurd e, însanekî Kurd e. Çima Kurd e? Çimkî min ji we re wilo got, min got Brahîm, me'nayê nake bira bi Kurdî hê jî em bê bira. Û hîm jî kevirê mezin û veya tirkî dibêjin kaya ovuğu. Yanî weke şikefta tehtê veya wilo weke gîrîntiyeke tehtê nava teht û lata mana wê ew e kî li gora Quran û Qurana pîroz qissa Îbrahîm eleyhîsselam û li gora di di Tewradê de jî pertûkê her du pertûkê pîroz de jî derbas dibe mana navînakê û hîkaya ku hatiye serînakê Û ha ji bona guneyê kuştin diyayê wî şikeftê aniye dinyayê û li wir mezin kiriye, tev yek li hevdî tê. Û Îbrahim yanî li gor Brahîm, Brahîm, Îbrahim li gora îbranîcê ye, telafuzayê jî Êbrehm yanî ê go rehmet û merhemet û şefqata ye. Hê manayê ev e. Hezretî Îbrahîm min got ji we re navê pîrekayî Sara ye, îro kurdî jî Sar bi kurmancî Soq demek bi tirkî wilo tê gotin navê diya înakê tilî ye ji qilîçekê ye. Her du jî mana înakê tilî parmaq û qilîçekê de serçe parmaq bi tirkî wilo tê gotin û û bê gotin jî gotî te dît gûtî gûtî hebûn û gûdî gûtîler di zemanê berî Îbrahîm eleyh piştî Îbrahîm eleyhselam jî hinek alim dibêjin ev dewlet hebû hinek dibêjin kî di zemanê Îbrahîm eleyhselam dewleta gûtiya hebû Yanî cendê kurdan e, ew jî dewleteke kurmanca ye, dibê di zemanê wî de jî dibê navê qralekî wan Biranûm bû. Yanî birayê nû, manayê nakê ew e, demekî ew jî manayê nakê li kurdî tê gotin. Îca Xwedê ji we razî be Nemrûd jî te dît min ji we re got, min got Nemrûd nemird, manayê nakê însanê got namire û jê re mirin nîne, Jê re tê gotin ey temaşevanê hêj. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û.